Birê min ge min xêr bidîta min ê ji îslamaqê xwe bidîta. Însan dawî sedmê dixe. لا بس اسلام لقيت بزورة تكره الاسلام اسلام عصابات تنظيمك ارهابي سعودي وطن بزورة شرك كره الاسلام على صار صار ديني في الاسلام وبس. Azîn azîn ji te re zêde bikim jî. Nein saate taxş her ser dînî xwe erebo be te bi zûre şûr kir misliman te ti xêrjê nedî tî kê bibe ê dingî şaşin ew mişkilê te ye ne mişkilê min tayê. Birê ciwan navê gavê te go ji wê dorê xwarin ji kijan dorê xwarin pekî? Em nizanin. Mûsa got em nizanin. Çû nizanê. Mûsa nizanê Xwedê vê rawal nedo. Bes kitabê ê qan seraqlî me hewl dide kijanê mane qan seraqlî me vê. Yani gotinê te ê ji wê dorê xwariye Adam e yani. Berê ya Hewa xwar Adem jî şoxil bî paşê dît wî jî wat xwar. Yani pekê naka Xwedê vo însanî çêkir yani vo însanî vo merivî çêkir. Tiştî te de çandiye naka wek ez xwe nas dikim yani. Tiştekî yek bi min re bibî haş te re gî serbest e nêzîk vo tiştî tenê me be. Eh xwe min şê nabe. Tamam ev te re min dibe ke muhakê dima salek du sal dehe sal e qaşmî şê nebimê. Tiştî di însan de tiştî di însan de Xwedê dayî me yani wek fidûl bi me re çêdibe yani dawî wext û zeman here la dibê ekê bikim çi dibe jî bila bibe. Ew însanî fasid e bes Adem û Hewa hewna ne fasid bîn pak bîn. Okey hewna pak bîn bi aqlî xwe bîn bes şeytan qaserî zekî ye gendiya îxwa kir. Wer ji vê dorê bixwe manê te wekî Xwedê tişta bibîne. Ûh û ew jî bezî çû xwar yanî fiqarê Xwedê bî Hewa hema çû xwar û çû banê din kir jî wer tu jî hava bixwe yanî ev di dîtin wî da wî jî hew jî vê re ger bî. Bes em ê xwe cesedî me fosê de. Yek were bi me re bê hano me ke û rok di du sê wekî te gotî paşê hop em kê bi dize tiştekî bikin û xwe re bikin û welekî. Yani gotinê te yani şeytan hat xwe re bê qelîst û weke. Şeytan bi suretî mor hat gendiyo. Mor lano muxadea. Peki we be şeytan jî yani yani xwedawend dike yani bi gotinê te bê. Ê cinat bi xwe li erdê bî, li Iraqê bî, li erdê Kurdistanê. Lê Yani yani şeytan jî xweda yani xweda ke ne yani em bibin ne bes wê xwedî em nas dikin. Şeytan jî yani Noka yani şeytan şeytan yani xwedê yani hew jî xweda ke. Na na. Şeytan reis melaike bî bi xwe. Hew Xwedê va xanakî kêlek hev bîn li ezmên. Ba şeytên pir xwest Xwedê got nameşe. Xwedê gete ger kir. Ger kir pirik melaike vê re çûn û pirik melaike jî bi Xwedê re man. Fawanokî bî xilas hartax şeytan kir serî xwe eno Xwedê çi çêkir ekê xirab bikim. Wanokî eke em bifesidînim. Ê. Wanokî mesela tê re hat. Hat Xwedê Adem û Hewa çi kir hat fesidan. Erd kî fesidî. Tu wek den dike şeytan kanê xwe bike her tonikî her rengekî. Ê li yamancê însan ne tişt e. Ê lano melek fesê de kanê gî bike. Ji te zekîtir e kanê te di dera werkê îza te gulgên dike îza te Mesîh qebîl nekiribê. Xêre xêre yani Xwedê wê Xwedê wa şeytana berday nav rî me bila li gel çimê stixê me ji vehesîne zanê însanî zeyîf e. Xwedê شباب مرحبا جارة سيروا عارف قاعد كم لا لا بس دعوة كان نقاش خلاص كم عزب تارا Ê Can. birê ciwan. Me got bila Xwedê li gel çimê stixê me ji vehesîne xêr berday nav rî me. Gulêna Xwedê berê getiştî zanî Xwedê hel dîno çû e hewa ji wê dorê xwar hel dîno hel tavildanê dîno Mûsa ji me re yazmîş kiriye kitabê Mûsa yê sifteh da tê veke feslê sisiyê veke ayetê dew pêncê bixwîne tê tê de bibîne ênû Xwedê bi hewa re got çi piştî ji wê dorê xwar got ji neslî te yekê kê were û yekê pêl serî vê morînê vê şeytanînê vê re we got û piştî wê bi em bên 5000 sal okey piştî wê 5000 sal Mesîh hat ji neslî Hewa yanî jinkek bidûnî mêrik re bizewce gera qeçik bizikî gendek heve em giştek ji neslî mêrik in em gî benî Odom ne Mesîh hat ji neslî Hewa yanî jinkek bidûnî mêrik re bizewce gera qeçik bizikî gendek heve em giştek ji neslî mêrik in em gî benî Odom ne ê fe wanokî Mesîh hat û Mesîh li ser salîbê pêl serî wê şeytonî no Xwînê Mesîh re jî manê em ji bin wê gunehî derkevin em ji nav lepê wê şeytonî derkevin. Wanokî. Ha Mesîh goyî deng î îmanê xwe bi dengkirinê min bike xelas dibe. Ez derbas heyetê gênde dibim û ez gênde digewirim. Ez gênde ji guneh dûr dixim. Lano nika em rûy dinin xebera dikin, jora dikin. Tebîetê me lano fasêd e. Tebîetê me çi ye? Tebîetê me fasêd e. Ew em ji neslê Adem û Hewa ne. Ê Hewano bîn tebîetek ecer gerekê me. Fe quwetek mezin gereke heta dilî te were gewirîn. Wanokî fe ew heta were gewirîn jî gerek tu Mesîh qebîl kê hew dilî te bigewirê. Wanokî lano Xwedê bi Mesîh bi me re kar dike. Yani con yani ço em gîj Adam û Hewa ne yani Adam Hewa bi hev re zewicîn. Em ji neslî gendiyan ew ne bi hev re zewicîn. Xwişke digende bi hev re zewicîn. Gî tim wana zewicîn heta pir bî. Heva ev tiştî hana bûye ne heram e. Ê berî ga Xwedê hêşt manê milet pir bibe. Paşê got xelas bes tune. Wana bû Qetrokê wano hêşt heta milet pir bî paşê qanûnê xwe daxistin. Nako nako giwano bû yanê em gî yanê ê heram e ne va beşerî ser vê erdê. Niko beşerî ser erdê guneh dike, tiştî pîs dike, der dike. Em gî ji dek bavkî kê hatine gotinê te be, em gî ji dek bavkî kê hatine em gî yek gune ne. Erê lakin em gî şaşbîna dikin, tu şaşbîna dikî, ez şaşbîna dikim, fe muxelis gerek e. Yek gerek e te xilas ke ji wê gunehna, hew jî Mesîh wî te xilas ke. Çunke gî xwe ku birak hevde birine, hevde birine wena heta wana pir bîne. Xwedê hew tişto hêşt manê milet pir bibe paşê qopik girt û bes. Xwedê nikanî yanê hinek din çêkirin û hinek din çêkirin manê bi şiklekî gunehkar nebin. Jinik û mêrik çêkirin, du nesil tenê çêkirin, dehe nesil çê nekirin. Bila bila bîsta û sedî jî çêkirin manê gune nebû. Gunehekê bibe, şeytan heye hew kerê xîda ke û însan jî zeîf e, yek vê re şûrekê bike ama dikeve wê rêkê ew dike. Dewar pere di vir de hene hemê kê erê têkeve. Odon odon vê meselê çiqo tenaqo di meselê de heye. Nayê tenaqo tune însan dixwaze niko tu tu yek were te her bi her di vê rêkê re here kê dihe Europe te edem belkî te tê re here. Te re bi wer hona bike kê xwe so pere bi te edim tê wa bike. Tu wer te re bibe wer reşe bişoxil tê bişoxilê. Xwedê dibê no no me ji tu reşe bişoxilê guneh e. Hevana ku mijarek din e, hevê vê bî reşe û İnsan çi xwe dirî de heva mijarek din e. Em ser tiştinî deng dikin, ser tiştinî destpêkê bîdayî em deng dikin. Erê erê bes ez te re hewl didim însan çi xwe zeîf e, însan çi Meselî nako meselî nako tiştek din e, meselê destpêkê bîdayî ye tiştek din e, birê ji wan. Û çû? Min got meselê nako tu çi rê dike yan yekî dewere xwe bi te dê were hano bike reş bişoxile û vê rêkê de hano her we heva nako tişteke î destpêkê însanetiyê beşeriyê bîdayiyê hew îşik din e. Ê ez mîsal didim te manê te fehm kir Mîsalê te mîsalê te tê ê wê çaxê bi min dê ne ê nako. Na na ya sûret didim te xêr Adem û Hewa wana zeîf bîn çi gul şeytên kirin. Însanî nika jî ji neslî gêndê hew jî gul Xwedê Xwedê nizanî şeytan ji însên me kintir e. Zanê Xwedê yekî zane û rêk jî dîna û Mesîh Mano xwe tena ku di meselê de heye. Ger ger Xwedê zanê xêrê wano kir. Xwedê gî zane û Xwedê hil jî dîna. Mesîh jî şand û kir qurban ji ber me giyava û Xêrê Xwedê ki xêrê Xwedê ki destî xwe pişt keprî xwe re biftilîne bi quloqî xwe bigire yanî xêrê wano. Min fehm nekirim. Erê wano. Ana pişt keprî xwe re diftilîne û dibî quloqê min îhovo. Xêrê wano. Xwedê kanê gî bike bes Xwedê dibe hene here. Li me jê vehesînê bilo li vî îblîsî xîne li vî şeytanî xîne. Me jê vehesînê. Hew reyê te tu wano dixwaze ema Xwedê dibe tu hur e. Na na mesela reyê min ez me got bi te re di mijarê de min birê min. Ere ere Xwedê te re kirinê ez te re di mijarê de min ne reyê min e. Ji te fehm fehm kirî Xwedê te re be tu hur e. Par hev jî heye û hev jî heye. Te hewna kir, te di guneh werbî tu çû dikê were heqî gunehê xwe bidê. Te hewna kir, te tiştî rind kir, te Mesîh qebûl kir, tê min bibînê. Bi rastî yanî Xwedê ez nas dikim ne hewna ye. Te vê Xwedî tu xeber didê teneqû tê de pir pir e. Nay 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 Xwedê me me Xwedê em Xwedê em hêştin em xwe ixtiyar kin û Xwedê dît me guneh jî kir dîsa li me hat Xwedê tu çi dike pir teneqû tê de heye birê ciwan. Dixwaze xwe ser aqilî te be wana tune. Li te got Yehûdî yanî pêxember gî li cem Yehûdî yanî li cem li cem Yesû digot çi bi navî Xwedê çi bi li cem wan? Cem Yehûdiya navî xwe Yahwe. Yahwe tê çi wetayê ecebê? Yahwe bi ebrî ye. Xwedê bi Mûsa re got ku milet rabe navî min Yahwe ye. Bes. Erê Yahwe noko noko cem erebo dibên çi? Ereb dibên Allah. Alo te koni ji min re alo şêrove bike ecebê? Allah Allah yani jam wana ino bi ew wana ino Xwedê ye. Bas Allah Ne Xwedê ye. Erê ne em zanin ne Xwedê ye. Wana bi xwe bi keyfî xwe wesif kirî. Xwe ino ku dibe Allah honokî Allah Ereb e. Şorê gende bi Erebî daketî. Dike bi Erebî vê re dake. Dike pênc reka ilmeyekê biçe bi Erebî. Dike vê re bi Erebî din. Gî bi Erebî. Cinet bi Erebî. Cehenem bi Erebî. Gî bi Erebî. Fe Hava Allah. Ha li cem li cem Mesîhî gu Yahwa. Yahwa tê çi wate? Yahwa çi ye? Tiştekî yanî çû ye? Xwedê Yahwa Xwedayê erd û ezman çêkiriye. Lo ge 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 te bi erebî zanê ge te bi erebî rind zanê ez jî zanim min got navî ê erebo çê te got Allah. Min got tê çi watayê Allah te nizanî. Wata çi ye? Qezî te bi wata çi ye bi te? Mana yani mana manê Allah çi ye? Xilas hewna diben ino Xwedê ye. Dibe tercemê. Bes bes ez ji te re ê çîgê ni şerh dikim. Bes. İşi Xwedê Allah tene birê ciwan ko seke tu dibî Xwedê işi xwe pê tene Xwedê kurmanca ye ê kurda ye. Erê Xwedê manasê xwe jî El Mufdî ye bi erebî. El Mufdî. El Mufdî kî ye? Mesîh e. Wî wî xwe ji ber me ve fîda li ser selîb da. Û Mesîh kî ye? Yahwe ye. Yahwe Xwedê ye wî bî însan li ser erdê. Û pir însan bi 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 dehezaran bi sedhezaran însanî pak û camêr hebûn yanê canê xwe kirin cangorî ji bo Na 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 Xwedê ji bo ji bo heqîqetê. Yanê ne bes ne bes Yesûa tenê we kiriye girtin ji mezarê derê ber meselê birê ciwan. Bes da xwe Xwedê bi Îbrahîm re got gar li xwe qurban ke. Wî jî bi çîloyê xwe birekê qurban ke. Fa Xwedê jî vê re got na ew meke car jî meke. Xêr Xwedê nexwest Xwedê di wir de îmanê gênde ew kir got gila le îmanê te pir îmanê te pir mekine tu ji me ditirsê dero na îmanê te pir mekine û nehişt hew îlahî gênde bi qurban bê ji ber gunehê gênde ya yê xêrî gênde fa Xwedê di wir de îşaret da me ino yekekê were bi mirinê konê. Yan ez te farkim ser Ibrahim te go yani çû layê xwe İsmaîlek kî honê ke qurban kê ne way? Her hate kê İshaq Yani Xwedê Xwedê îmanê Ibrahim nizanî çi qayê heta kijan asta ye nizanî. Xwedê di orda yekê du tişta li me emînê. Tiştek li me mand û îmanê Ibrahim mekin em ke însan mana em fehm kin îmanê gênde mekin êkê manê Xwedê li wî xwe jar jî kê. Ê didiye Xwedê li me mand inu Însan nikane însên xilas ke nameşe. Hev însana hev Îshaqo îzewarê jarjîkirin çi nikane jin va ji mirinê rabe û bihîşe nikane xelas deha mir. Va Xwedê di wir Ya ciwan. Da bes da xwe ya xwe. Ez mudexele küçük ez ke tokam. Nay bes da xwe meska. Ez şer. Xwedê yani tiştî didiye şera a tiştî didiye inu ê yekê Xwedê îmanê İbrahim li me aman êkê manê Xwedê li wî xwe jarjî ke ê didiye Xwedê got inu Îshaq îza mir, mir çû xelas nav dilê. Ema yekî din heye îza mir êke ji mirinê xwe rabê û êke re ezman û yanî êke bi mirinê ku nibê. Hew jî Mesîh e. Di wir de îşaret da me û yek êkê were êke bi qurban bê ji ber te ve û êke jin ve ji mirinê rabê bi mirina bi mirinê konê. Hew jî Mesîh e. Li Xwedê tenê bi mirinê konê. Kok Xwedê ke êkê li me mîne Îbrahîm yanî îmanê xwe heta kijan asta wê me kene. Pekê nikonî bi rengek din yanî Xwedê nas dike heva Xwedê îman e û der e. Yanî kanî qudretê xwe pê dabo, qudretê xwe pê dabo bi rengek din yanî ew bikira. Ne here lewî xwe şerjekê. Na, îne şerjekê jî eslan bane kire guwa me Tu însanekî kurmanc e, tu însanekî kurmanc e, tu wek dibên tu birê min e û dibe ke vo tiştî yanê mobînê me de yanê em negihîştin hev de li înan ke sidqen yanê bi xwe tu kînî min te re tune ye tu behsê min te tune ye. Mişkila tune ye Mişkilê min çok te re tune ye. Ez na na ez te re vê şorê jî bikim. Tu nago ez nizam tu berê yanê dînî te çi bû ne çi bû ez naxwazim pirs bikim. Berê İslam bî. Gotinê min gotinê min Îslameti mala me xera kir, bila me re kevrikî re îbadet kir ji îslametiyê çêtir e. Mane tu nebî ciwan hatiye felsefê ser min dişaxilîne. Ev ê ji xwe re te re aşkere we bibî. Ez ne însankî felsefcî me, ez ne însankî hatime xwe li serî te bibînim birê ciwan. Vê tiştî rind zanebe. Mişkila tune. Ême em birayê hevdin in, sek em birayê hevdin in, dibe ke tiştî nîna vê tiştî em pêden dikin, em hirû negihîştin hevde. Yanî ser vê leyfê ez naxwazim tim jî yanî deng kim bes min meraq kir hana te re derkevim hinekî deng kim bes rind înan ke ez ne ez ne bixit ser te re dikim ne hatime te rê bêxim na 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 kuk. Muşkila te na na na. Muşkila te tu pirs dike cewab dike algorî Yani tezmi ber yani ew min niyetê min çiye tî cihê te de. No no muşkila te ne saata ta xweş. Yani yani dogê ez ter dibim xwedê bi rastî yani birê jiwan. Ez însankî kurmanc me gulê ne berîgî. Xwedê nas dikim, ez xwedê nas dikim, ez bi xwedê xwe re me bawerîk min heye. Her û malê me kurmanca tune ye sekin. Em însanî nî xwedê em dan em kurd kurmanc dan. Ez ki îro herim ser dînekî van di hindî ye gi dînekî îbrahîm e birê min gi min xêr bidîta min ê ji îslamliqê xwe bidîta. Însan daxî sedmê dixwe. Ya bes îslamliqê te bi zûre te kirin îslam. Îslam îsabak tanzîmek îrhabî Siûdî hatin te bi zûre şir kirin Misliman. Xelas her ser dînî xwe îslama be û bes. Ezîn ezîn ê ji te re zêde bikim jî. Nein saate te xweş. Her ser dînî xwe erebo be. Te bi zûre şir kirin Misliman te ti xêr jê nedî ti kê bibê dingî şaşin. Ew mişkilê te ye ne mişkilê min. Tayê.